Balyozê berê yê Amerîka li Sûriyê Robert Ford ji bo cara yekem behsa sê hevdîtinên xwe li gel Serokê Sûriyê Ahmed Şer dike ku du caran çûbûye Idlibê û ew dîtibûye û cara sêyem jî li Koşka Serokatiya Sûriyê bûye. Balyozê berê yê Amerîka li Sûriyê Robert Ford dibêje, rêxistineke Brîtanî ji wî xwest ku ew biçe Idlibê û Ahmed Şer ji cîhana terorîstî derxe û bîne nav cîhana serokatiyê û siyasetê. Ford cara yekem di Adara 2023an de diçe Idlibê û Ehmed Şer dibîne. Piştre di meha Îlûna heman salê de careke din Ehmed Şer dibîne. Robert Ford dibêje, dema ku Ehmed Şer sala 2016 ragihand ku ew ji rêxistina Qaidê cuda dibe, ji wê demê ve çav li ser wî bûn ku bê guhertin û bibe siyasetmedar. Her wiha dibêje ji sala 2020 ve wan bi Ehmed Şer re danistandin dikirin. Ehmed Şer plan dikir ku rejîma Esed biherifîne û wî bi xwe peywendî bi civaka navdewletî re dikir ji bo ku piştevaniya wî bikin. Her wiha dibêje ezmûna Brîtanya ya sed salên heyî di danistandinên li gel rêxistinên weke Ixwan Muslimîn û El Qaidê de Ehmed Şer ji serokê rêxistineke terorîstî niha kiriye lîderekî ku welatekî tijî pirsgirêk bi zanebûn û bi lehengiya xwe birêve dibe.